Guhdar û temaşevanên Radyoya Von dema we xweş be di xelekeke nû de ya bernameya Rojeva Von de ez Xoşman Qado li gel we me, silavê min û silavê grûpa kar ji bo we. Ev serê çend mehane lêreya Sûrî bi şêweyeke pir mezin nirxê wê li hemberî dolar daketiye. Yek dolar dike anha zêdetirî 1000 lêreyên Sûrî. Ev yeka han bandorê li xelkên Sûriyeyê bi giştî kiriye, di nav de xelkên Herêma Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê. Ji ber vê yekê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê beriya çend roja civînek bi aborînas û kesên pispor û bazirganan re li dar xistin da ku bikarîbin çareseriyekê ji vê krîza aborî re peyda bikin. Piştî wê civînê di riya kongreyek rojnamegerî re hindek biryar ragihandin. Em bi hev re li wê kongreya rojnamegerî temaşe û guhdarî bikin. طبعا انطلاقا من واجبنا ومن حسنا بالمسؤولية ومن واجبنا كإدارة ذاتية في شمال وشرق سوريا، اليوم اجتمعنا الهيئة الرئاسية للمجلس التنفيذي في شمال وشرق. Ji ber erkê ku dikeve ser milê me wek rêveberiya vê herêmê, Desteya Serokatiya Encûmena Cîbicîkar a Rêveberiya Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê bi hemû desteyên aborî û diravî û bi bazirgan û rawêjkar û aborînasa re civiya bo peytakirina çareseriyekê ji vê krîza aborî re da ku barê gelê me hindekî sivik bibe. من أجل مجابهة ظاهرة غلاء الأسعار خلال هذا الاجتماع وخلال الأطروحات التي تقدم بها كافة الموجودين من تجار ومن مستشارين اقتصاديين. Di hundirê vê civînê de em gihaştin hindek xalan. Xala yekê hemû keresteyên ku rêveberiya xweser berê piştgiriya wê dikir mîna ard û nan û yên girêdayî petrolê ew di bin çi nîr û rewşê de nirxên wan nayên guhertin. Xala duyem ew e ku heft kereste yên ku pêdiviya her malbatekê pê heye mîna çay, şekir, birinc, zeyt, rûn, şîrê zarokan, hesin û çemento ev her heft keresteyên sereke wê rêveberiya xweser piştgiriya wê bike û wê daxe bazaran her wisa wê rê bide bazirganan jî da ku hevrikî di navbera rêveberiya xweser û bazirganan de çêbibe heta ku nirxê wan di bazarê de bê çesibandin. Xala siyem wê komîteyek bilind bê avakirin. Ev komîte wê ji rêveberî û bazirgan û aborînasa pêk bê da ku rewşa aborî bişopîne. Xala din wê aliyên çavdêriyê bêne aktîvkirin da ku bikaribin bazarê bişopînin û nirxê keresteyan kontrol bikin. المخازن والمستودعات لمنع حالة الاحتكار للمواد الأساسية في السوق من أجل. Piştî biryarên Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bo peydakirina çareseriyekê ji bo vê krîza aborî, tîma bernameya Rojeva Von daket kolana Qamişlo. Xwest rewşa şêniyên vî bajarî nas bike û helwesta wan bo biryarên rêveberiyê çi ye. Em bi hev re li vê vîdeohan guhdarî û temaşe bikin. Xwedê tişt yanî ji bo bihabûna xirada tişt gelek bihabûna û yanî gelekî tesîr li me bûye ev bihabûna tişta yanî dûbil çêbû yanî tu çê tiştekî di xiradekî dikirê tu dihisê yanî dûbil çêbû û meîşet gelekî zehmet bûye rastî yanî alîkariyê me re bikin û îdara zatî yanî alîkariyê vî miletî re bikin gelekî baş. هلا كارتفاع الدولار أثر علينا كثير، كان احنا قطاع مفرق، قطاع المفرق احنا عم نجيب الجملة. Helbet bilindbûna dolar bandor li karê me kiriye. Çaxa em kelûpelan tînin bazirgan bi pereyên Sûrî difiroşine me. Li gorî nirxê dolar ê wê rojê û dolar her roj bilind dibe. Tiştê ku me bi sê hezaran dikirî anha bûye pênc hezaran. هلا نحن مطمنين من ناحية الإدارة الذاتية. الإدارة الذاتية Rêveberî her tim ji bo berjewendiyên gel dixebite. Ji ber wê divê rewşa gel berbiçav derbas bike. Ev gel ji ber rewşa zehmet a serê heşt neh salan pir westiyaye. من القساوة اللي واجهناه خلال الثمان سنين التسع سنين اللي واجهناها. والله gelekî giran. Tiştek nema tê kirîn yanî zehmetî zehmetî. Însanê amil nikar tiştekî bikire. Yanî roja amil 5 hezarî em tên yanî em nikarin kîlo goşt bikirin. Em nikarin rabtak na kîlo bacanê sor bikirin. Rêveberiya Xweser Îdara Zatî hinê qerara derxistinin ji bo Elesas daxine. Nerîna te tê çi ye? Deger wek berê gelekî baş e. Gelekî baş e vaya yanî alî milet dikarî şebê dike gelekî baş e. Şeba mecbûrê ma kayê çi bikire bene. Niha meselê niha ez dişixulim ne ez emrê min 60 e. Ez dişixulim sibê heya êvarî roja min 5000 ez ê çi bi xwe bikim û çi zaroka xwe bikim ez ê çi bikim. Yani ez kîlo bacana 800 weraqî 900 weraqî li ba me deyrikê vê dê. Vê dê jî giran e yani ji ber gelekî zehmet e. Xezin hat bî hacet jê çi bikim. Ti dolarê min î ti kesê mesela tune ne ana ji ber gelekî zehmet e. Em ê çi bikin yani heger ku ev dolar binezilê yani hinekê em karibin hema bi eyşî ne me têr nan bixwin. Yani me goştê zêde navê xem nîne. Yani tiştê zêde me navê bes hema em bi eyşîn wek însan wek beşer hema em karin têr nan bixwin. Îdara zatî hinê qerarat derxistin Em gelekî vê qeraratê ne û em jî em dixwazin vê qeraratê bê bitebqandinê ji ber ku em hema bikaribin bi eyşîn em têr xwarin bixwin. Diyar e ku Rêveberiya Xweser hewl dide bi şêweyekî bi lez bikaribe çareseriyekê ji vê krîza aborî re peyda bike. Ev yeka han jî di hundirê kongreyê de hate xuyakirin di wan biryarên ku hatin istendin de. Li aliyekî din Xorşîd Elîka aborînas godiriya mesajeke deng re ji bo Radyoya Von hindek xal şirove kirin. Xalin girêdayî biryarên dawî ê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê û xalin jî girêdayî daketina nirxê lêreya Sûrî li hemberî dolar û bandora wê li ser jiyana mirovên golvê de dijîn. Em bi hev re li mesaja Xorşîd Elîka guhdarî û temaşe bikin. Sala 2011 de 47 lêreyê Sûrî nirxa wê na dolarek bû. Piştî neh sala ji krîza Sûriyê îro 1050 lêreyê Sûrî nirxa wê na dolarek e. Li gor tê xuyakirin di van neh salê çû de lêreya Sûrî gelek ji nerxê xwe daxist li hemberî dolarê Emrîkî û bêhtir di dema çû de di her çar mehê dawî de ji meha niha 2019 heta meha yekê 2020 dolar ji nerxê 750 lêreyê Sûrî bilind bû heta bû 1050 lêreyê Sûrî hat xuyakirin û lêreya Sûrî ro bi ro hemberî dolar dadikeve û bandora wê na pir li ser jiyana miletê Rojavayê Kurdistanê û miletê Sûrî îro malbatek ji pênc kesa bi hewcetî nekêmî 300 dolarî dikare jiyana xwe bi rengek baş derbas ke li Rojava ew 300 dolar dike teqrîben 315 lê 15,000 lêreya Sûrî malbatek ji pênc kesa bes li gor tê xuyakirin karmendê li cem îdara zatî ji 80 heta 100 dolarî distînin mehane û karmendê li cem rejîma Sûrî ji 40 heta 60 dolarî distînin û tê xuyakirin li cem her du karmenda ev ev perêhanê wek dibêje têra wanek nake û bi hacetî alîkariyê ne ji ber ev bihabûna çêbûye jiyana gişa zehmetiyê dixe û milet nemakare vê jiyanê derbas ke û nemakare hacatê xwenî esasî pêk bîne û îro ro zêdirî 95 sedî ji miletê Sûrî û miletê Rojava jî yek jê ye dibin asta xeta feqîrtiyê de ye her kes ji vî miletê Sûrî û ê Rojavayê Kurdistanê bi hacetî alîkariyê ye îro mentiqa Kurdî îtibar dibe ew jî wek menatiq li menkûba xastin piştî Serêkaniyê û Girê Spî wek dibê Tirka destê xwe danî ser û ew hêzê tenduraw hişt bêhtir Kurd bela bibin tade bêhtir li Kurda bê zêdî 300,000 kes jî koçber bû û bela bû li Rojavayê Kurdistanê hemik bi hacetî alîkariyê ne. Belê biryarê îdara zatî istendin ji bo. Wek dibê tehdaya li miletê Rojavayê Rojavayê Kurdistanê kêm bike ji ber buhaya çêbûye dama wêna ji nan û û mazot û gazê û benzînê re û dama wêna ji heft mewadê esasî re biryarkî baş e, biryarkî di cihê xwe de ye. Em bihevînin vê biryarê zû daxin tenfîzê û heta ji wana bê gi damê bêhtir bikin. Em bihevîne gi bihawilînin ev risûmê cumrikî ê li ser bedaia dibe ê ji Kurdistana Iraqê tê di riya mebera Sêmalka ya ji hundirê Sûrî tê gi dakevin sûkê bi es'arin erzan û bihawilînin heta ji wana bê gizdîwac derîbî çênebe di nav rejîma Sûrî de û di nav îdarê de. Em bêvînî îdare wek dibêjin reqaba temwînî çêke li ser ev dikanê hene û heta ji wa bê bihêlin wek dibê es'ar muweheda hebin gine heta ticarek li gor kêfa xwe wed'ê xwe bimeşîne. Îro mentiqa Rojava bi hacetî wek dibêje molê mezin in ji bo mewadê istihlakî îdare gidam bike û karibe bi es'ar teklîfê wek dibêje va mewada ji miletê Rojavar bieminîne û ev mentiqa Rojava wek dibê gaza wê xaza wê pir e û nefta wê na jî pir e. Em bihêvînin ji îdarê heta jê bê gikaribe wek dibêje es'ar el-mehruqat dam bike ji bo tesîra selbî tune be li ser es'arê mewadê esasî gelkî bilind nebe û milet bi hacetî damê ye yanî îro divê dama sinaîyîna bibe dama muzariîna bibe divê mewadê esasî ji muzariîna re bê emnandin wek bizarê wek semadê ku muzariîn jî karibin intaçkê baş bikin û tê xwestin wek dibêjin دعم المنتجات يا دعم المشاريع الصغيرة والمتوسطة المنطقة روجافا. Guhdar û temaşevanên hêja em bi hev re bi xêrhatina Mamoste Evîn Cuma Rêvebira Cêbêkar a Komeleya Mafê Mirovan a Herêma Cezîrê bikin ku îro mêvana me ye li Stûdya Von. Dema te xweş be tu bi xêr hatiyî mamoste. Dem baş. Mamoste ev du sal li ser dagirkirina Efrînê derbas dibe. Ji xwe piştî êrîşa dewleta Tirkiyê û grûpên çekdar ê dijberiya Sûriyeyê girêdayî wê di bîstê meha yekê de 2018 de êrîşî Efrînê kirin. Anha rewşa Efrînê çawa ye piştî du sala ji dagirkirinê? Dema destpêka êrîş dest pê kir ser Efrînê yanî teqrîba mehekê çûbû. Em derbasî Efrînê bûn me rewş yanî me ji nêz de şopand. Zaten komelek mafê mirova hiqûqî li wê de jî hebû ew jî binpêkirinê mafê mirova dişopandin. Bi rastî ferqa ku tiştê me dî û niha piştî du sala derbas bûyî cudahîk pir mezin heye. Yanî dema em çûn miletê li wir rûniştî bû dora 500 hezar insan ji sukanê mentîqê hebûn zêdî not sedî Kurd bûn. Yê din him pêkhatiyê du bûn Ereb bûn, Xiristiyan bûn, Êzîdî hebûn, Elewî hebûn, Misilman bûn. Yanî tev bi hev re jî di wê êrîşî de tev va alîkariya hev dikir. Yê gexaniyê wî tune bû, yê ku di xetê cebhê pêşî di malê wa çûbûn. Yanî di mal nade belkî deh aîle li gel hev bûn. Alîkarî bi hev re dikirin. Piştî 58 roja bajar hat valakirin. Dora 350 hezar insan ji mentîqê derket. Hin jê di mentîqa Şehba û Til Rifat de di pênc kampa de bi cî bûn û piraniyê wa jî bela bûn. Yanî niha kêmî 100 hezar insan di wê mentîqê de ye yê de bela bûn. Hin di Sûriyê bi giştî de hin derketin dervî Sûriyê. Niha piştî du sala em dibînin kesê ku gi di wir de maye ji pêkhatiye mentîqê kêmî yanî serê 18% mane. Ji ber pir întihakat pir binpêkirin di heqê wa hatin kirin wek tu bê bi darê zorê ji mentîqê derketin. Dema şer de yanî medenî hedef digirtin ji ber wê milet mecbûr bû derket. Lê dema ku hemle bi dawî bû şer wek dibêje hat sekinandin mixabin nehiştin milet vegere bajar û gundê xwe. Yê vegeriyan jî poşman bûn ji ber rastî girtinê, kuştinê, tazîbê, dawa fidyê dikirin heya ew berdidan. Pir întîhakat heqê wa de hatin kirin. Ji ber wê jî milet du carî koçber bû. Dema ê vegeriya jî nisba kêm ew jî nikarîbûn. Di nav wan de bijîn. Lê mixabin ew cihê ku hatin valakirin kesin di ji dervî mintîqeyê kirin dewsa wan de. Hin ji penaberê ji Tirkî Hin Sûrî bûn, hin Tirkman bûn, hin pêkhatiyê Ereb bûn, Iraqî bûn, hatin di dewsa wa de bi cî bûn û piranî jî ji penaberê ê ji hundirê Sûrî ê ji menatiqê Ğûta û Hums û Heleb derketin di wir de bi cî bûn. Di meha dawî de ji 2019 100,000 însan di wir de bi cî bû, ji dema şerê Idlibê de di wir de bi cî bû. Pir însan mesela di malekê de jinik bi emr mezin an zilamkî bi emr mezin di xanîkî de ba ew bi zor derdixistin û kesekî malbatek din ji vanê penaber dikirin dewsa wan. Ji xwe yanî bi rojane raporên ê pinpêkirinên wan derdikevin yanî gelek alî jî hene van pinpêkirina belke jî dikin bi rastî. Yenî ana li gor agahiyê henê hind projeyên wan jî hind hundirê Efrînê dijpêvî yenî guhertina demografî heta guhertina wek binesaziya wî jî wek bunya wî nî tehlî jî dixwazin biguherin avayê bibin deverin din yan wê bixwazin wê dorpêç bikin wê ji deverê ê Sûrî ê din yenî cuda bikin yenî ti agahiyê we li ser van tişta hene yenî ana tiştê li wir dibin. Niha di vê meha dawî de ava çemê Efrînê dibin meşrûê zîraî, projen zîraî li Rîhaniyê. Hundirê Tirkî di avê dikişînin dibin li wê dekê bi kar tînin. Darê wê zêdî 180,000 dar zeytûn û darin cuda birîne. Tev birin Tirkî firotin. Meamil meamilê measirê zeytûnê 300 measare vekirin û birin firotin. Meamilê sabûnê heft meamel vekirin û birin firotin. Mehelatê sînaa tev vala kirin û birin firotin. Tiştê kevnare, mewaqeyê eserî ê gorî ê hedef girtin, tedmîr kirin û yê dijî tenqîbê dikin û derdixin. Yanî hatî belgekirin zêdî 17 mewqe ev hatiye yanî jê hatiye lê geriyan û Mewqeyê herî dawî ê Eyndara destpêka şer de ew hat hedefgirtin. Pir piraniyê wê hat xerakirin. Tenê tiştê mabû şêrik bû, şêrikî baziltî, ji keverê baziltî reş bû. Ew jî hate dizîn û dawa fidyê dikin ji bo vegera wê. Lê ew jî lîstok mixabin tiştek jê venegeriya. Niha jî agahî hatin ku gil methefekê li Tirkî Ew hewl didin van asara li wê dikê erd bikin. Mamoste Evîd yenî di serencama du sala ji dagirkeriyê, ji pênpêkirinê yenî ji hemû tiştên kirêt ê ku derketin û me dibihîstin ser ragihandinê yenî wek win wek komeleya mafê mirovan yenî ti gavê wenî ji bo belgekirina wan tişta hebûn yenî di duyemîn salvegera dagirkirina Efrînê de di serencam em bêjin Serejmar di nav destê we de hebûn yanî ew binpêkirinên ku li wê deverê dibûn? Yanî bi rastî zehmet e tu derbasî wê mentiqê bibe ji ber wek tu bê teketumik îlamî jî heye û komelê mafê mirovan nikarin derbasî wir bibin. Tenê hin komelen îxasî ew jî ji hêla tirka ve karîbûn derbas bana piraniyê wa jî êgê kemîre tiştek bi war dihat girtin bin çav dibû. Ji yanî tiştê ku giha me di riya hin nuşetayê hiqûqî, hin çalakvanê hiqûqî di mentiqê de agahî digiyan me, me jî di riya Komela Mafê Mirove ya Efrînê ya hin komelên din li wê dekê cuda hene. Me yanî tekîda xeber dikir. Ew jî di riya kesê di hundir de telefon dikirin. Hege karîbana belgên baniyana lê ew jî bi rengekî veşirtî bû ji ber. Bê eşkerekirin wê binçav bibin. Yanî kesê hatin kuştin medenî ê bi derba hatin kuştin 543 kes hatine belgekirin. Di nav wan de 54 di bin eşkencekirinê de jiyana xwe ji dest dan û sê jina ji ber hatin îxtîsabkirin wan jî ew wan jiyana xwe bi dawî kir ji ber pir rengekî hovane nêzî wa bûbûn. Ji nav van kesê kuştî meczerak li Til Rifetê çêbû, 15 zarok di nav wa de bûn, 20 kes navbera kuştî û birîndar bûn. 15 heb ji wa zarok bûn. Hin ji wa jiyana xwe ji dest da û hin jî birîndar bûn. Heşt heb jiyana xwe ji dest dan. Di nav kesê birîndar de 670 zilam hebû, 210 jin û 30 zarok hebû. Kesê hatin revandin 6000 insan bin çav bûn hatin revandin. 500 heb ji wan dawa fidiyê kirin muqabil vegerê wa. Û gelek ji wa di car û sê car dihatin revandin. Ji her carê pere dixwestin. 60 jin rastî yanî îxtîsabê hatin. Me got sê heb ji wan jiyana xwe bi dawî kirin. 150 jin piraniyê wan bi temenê biçûk bi navê zewacê. Yanî fesaila dihatin ew dixwestin ya hûn ê tezwîcê me bikin an em ê wan birevînin. Yanî tu karî bêje ew jî îxtîsabê yanî dema tu bi navê zewacê dibi lê bi darê zorê yî yanî. Rast e. Înfîcaratê ku di Efrînê de bûn piştî şer 198 tevcîr mufexixata bi elgama ew çêbûn. Pir kuştî û birîndar jî di wê encamê de hebûn. Me got pir dar hatin birîn, şewitandin, 180 hezar dar zeytûn û darên cuda hatin birîn. 300 darê kevnare û yanî nadir wek dibêje ew hatin birîn. 10,000 darê zeytûnê hatin şewitandin û 11,000 donim erd mehasîlê din genim, şeîr yanî hatin şewitandin. Dibistanê ku hatin hedefgirtin 64 dibistan bûn. Hin ji wan xera bûn, hin ji wan bûn meqeratên eskerî, hin hatin girtin. Û dibistan yanî bi şeklekî am zimanê Kurdî lê hat sekinandin, tenê zimanê Tirkî û Erebî lê dide û zimanê esas yê minhac yê Tirkî ye. Ew jî hewldanê tetrîka Ew tetrîka herêmê. Mentiqa me got Xristiyan lê hebûn, Êzîdî lê hebûn. 22 gundê Êzîdiya lê hebûn hatin valakirin. Teqrîba 25,000 insan tê de hebû, tenê 7,000 insan tê de maye. Ew jî rojane işkence dibin û zor û zehmetiyê. Yanî ew Êzîdî ne, dihiştin li mêşkin. Xaniyê wan dikirin camî, ji war digot werin hûn ê li mêş bikin. Mezaratê wan xera kirin, 10 mezar ew 15 mezar in, 10 hatin xerakirin û mezarekî Xiristiyana jî û camîk di wir de ew jî hat xerakirin. Yanî dizî û talaniya ku bû bi rengekî pir mezin, yanî malek nema û nehat dizîn. Me dora 10,000 dawe ji bo kesê ku malê we hatî dizîn me tesbît kiriye. Meserê zeytûnê me got 300 heb hatin dizîn, meamilê ê sabûnê 7 heb, meweqeya eserî 17 heb tewsîq kirîne lê hejmar ji vê bêtir e. Ji xwe ev serencama du sala ye. Serencama du sala ye. Ya herî sereke jî dîwarê gogi ava dikin ji bo Efrînê û menatiqê din ji hev qut bike. Ew jî mesafetek mezin jê hatiye avakirin. Di wê encamê de gelek gund jî û erdê sivîla li ber dîwar çûne. Mamoste Evîn, yanî li gor ev karê we kiriye, ev rapora we him belgekirina we him serhejmarê we derxistine, têkiliyê we bi rêxistin û saziyên navdewletî ê. Mavê mirovan re heye yanî gelo ev wek te got ana ew kesên hene we dawî wan jî tesbît kirine li cem xwe yên. Ev belgana digihên destê wan, têkilî di nava çawa çêdibe, ew çilo ne alîkar in, ne alîkar in? Yanî pir komelê mafê mirova ê navnetewî dixwestin va agahiya bigirin ji ber ew jî nikarin bên derbas bin. Zaten ê mentiqê nikarin derbas bin, yê navnetewî jî qedexekirî derbasî Sûrî bibin. Komîta a belgekirina binpêkirinê mafê mirova yê Sûriyê a girêdayî Umam Mutehîdê em bi wê re têkiliyê mubaşir in û komela a mafê mirova ya Efrînê jî ew jî bi wan têkiliyê mubaşir in. Dema bûyerek dibe kesê şahid ser wê bûyerê an kesê ku gi binpêkirin di heqê wî de hatiye kirin diriya Skypê re an diriya telefonê re mubaşir bi komîteyê re ji yani têlin tewasul bikin. Ji bo gi yanî îfada wa bê belgekirin. Him raporê jî em çê dikin me got wek dawe. Me hewl da em daweyên li dadgehên navnetewî vekin lê pirsgirêkê ji me re derdiket divê ev dawe li mehkemê Tirkiyê ê hundirîn derbas bi bi îtîbar ew dewla mutehîk ew e. Dewla Sûrî yanî dewleta Sûrî jî mehkem Mehkemeyê daw nekiriye, tu nikar riya Meclis el-Emn daw bike. Divê dawiyê ferdî bin, yanî heqê însanê binpêkirin heqê wat hatî kirin. Yanî şeklen hat redkirin ji ber ev dawe li Tirkiye destpêkê gerek derbas bi dû re here mehkemê navnetewî ew jî qedexekirî ji ber kesê ku yanî heta muhawele bike jî tê binçavkirin. Lê ji ber vê jî niha Piştî du sala rewşa Tirkiye ya mafê mirova pir xirab e. Pir kesê siyasî, kesê yanî sehefî, kesê çalakvan tev hatine binçavkirin. Ji ber wê jî yanî ew meyarê ku tê xwestin ji bo dawe bê qebûlkirin hinkî hatiye binpêkirin. Ji ber wê dawet Yanî aliyên hene no tê qebûlkirin bê ma dewleta Tirkiyê derbas bike ji ber ew bi xwe meyarê mafê mirova binpê kiriye. Em hewl didin em di wê riyê re em karibin xwe bigihînin van dadgeha. Ev binpêkirinê ku di heqê milet hatiye kirin wek dawe bê qebûlkirin. Evîn Cuma Rêvebira Cîbecîkar a Komeleya Mafê Mirovan a Herêma Cezîrê gelek spas dîro beşdarî bernameya me bû. Spas ji we jî.